Bi bawera me hemîşe yanî Başûrê Kurdistanê divê çaverê bike ji şîanizmê, ji sunenîzmê, bibêjin ji ji welatên derdorên bo mînak Tirkiye ku hemîşe bibin gef û metirsî bo pêşveçûn û bêjin pîroziyên netewe û li demekî ku geşekirina asayîşa xwe netewî dikin. Dawî car em em bibînin jî demeke dengoyê lawaziya Herêma Kurdistanê dihête kirin û dihête dîtin li ser astê Bexdayê. Baş e şerên cuda cuda kirîne. Baş e li demê borî şerekî bêjin zêdetir kargîrî kiriye, şerekî keltûrî kiriye, bero qonaxên şerê aborî çûye û şerê leşkerî çûye û heta ku vê dumakî berdewam in pê. Zêdetir biryara bêjin siyasî, leşkerî, hewalgîrî li ser astê Bexda zêdetir deng û destê Îranê li pişt e. Baş e, Îran hemîşe neviya Başûrê Kurdistanê wisa serkeftî be û serkeftî bimîne. Armanckirina Başûr e, lawazkirina wê ye heta ku dimakî. Dîsan peyameke bo ku bêjin partnership, baş e kesanên ku hevalbendên Emerîka ne li çi cihekê be ewanan Bijin dikine armanc. Helbet Emrîka jî kire armanc bi vî akta xwe, bi vî serederiya xwe. Min te li wêrê ku çi, yanî ev ev hewhelwîstiyê çi bûyî ji konsulxaneyên li ser astê Herêma Kurdistanê, dîsan ser astê Neteweyên Êkbûyî jî ku bijin rîçnek taybet girêdayî pirsa Iraqê hat pêkînan, welatên wêrê jî bijin kişwana Çîn, baş e Holanda li wêrê dubare li ser astê herêmê Brîtanya, Holanda, Fransa hatine xet bi hindê ku li hew nerazîbûnên xwe diyar bikin. Lê eger ez em em wekû çavdêr yanî wekû vekuler ew mafên bidin xwe em dixwazin ev qonaxe ji qonaxa protestokirin yanî bi şermizankirin derbas bibe bibe qonaxa alîkariya, qonaxa sinordarkirin, qonaxa dabînkirin û pêkanîna bijin sîstemên dije moşek bo Herêma Kurdistanê. Em em zîret.